Zêdebûna demjimêrên hatina kehreba niştîmanî çi kartêkirin li kêmkirina buhayên empêrên kehreba muwelîda li qaza Amêdiyê nekiriye. Wekû hewlatî dibêjin sererayê ku kehreba niştîmanî ya baş e, lê buhayê empêrê muwelîdê her wekû xûn e. Ev e ji bilî ku tenê li demjimêr çarê êvarî muwelîde kar dikin. Kareb nike gelek ji berî nûke çêtir e kareba giştî. Bes em dibînîn heqê kareba malîdê nehatiye xwarê. Her wekî xwe ye. Muhafiza Duhokê spêdehiya jî ber denê kareba malîdê û heqê malîdê nefsî ya me ye. Û li dev me piştî saet çar pêncê çarê eşnî kareba malîdê ber denê. Spêdehiya kareba malîdê nîne. Teqrîben weke 7000 e bo wê û danê spêdê jî mesela no berdan. Saet çorê ve berdan. Saet çorê ve jî mesela dê kareba em hêtin. Yani her nefse wî heqî caya ku dî şewlat wê vedikin. Xwedê kareba niştîmanî weke teqrîben yo baş e. Berpirsê Lijna Muwalîda li Qeza Amêdiyê jî derbarê gileya hewlatiyan dibêje. Kerheba Muwalîdê di vê heyvê de empêryoyê me ferqî li nisbet Dihukê. Dihukê saet heft heta du ye Qeza Amêdiyê saet çarê îvarî heta duyê şevê ye. Li ber hindê ye ku bihayê empêrî gelek ferqî kevî tê li ber hindê ku vê heyvê de kerheba niştîmanî ya boş e û heke ser vî destûdanî bîtin yanî dê gelek empêriya kerhebê kêm bîtin. Ne wala bi heyva bihêtin em teşxîla malî dê dê ber li keynê keyna rojê jî deyne şolî dê dinya germ bîtin em jî wekî dihokê dê teşxîla malî dê deyne şolî. Lê parêzgeha Duhokê muwelîdên ehlî li demjimêr heftî spêdê kar dikin û ta ku êkî nîvro. Lê li qaza Amêdiyê li demjimêr çarê êvarê muwelîde kar dikin û buhayê empêreka kehreba muwelîdê heft ta 7500 dînara ye. Û ev e jî bûye cihê dilgiraniya xelkê qaza navbirî. Nîhat Uremarî NRT, Qaza Amêdiyê.